Şanê vînê bi nav kirin. Leyla Saroxan, Komîteya Aborî ya Kantona Hesekê û em di nava komîteya amadekar de jî me cî girt. Ji xwe pêşengeha me biryara me bû ku salane were li darxistin. Ev pêşengeha me yê duyemîn e. A yekê ya destpêkê beriya du sala me li dar xistibû. Ji xwe sala derbas bû nehat li dar xistin ji ber rewşa tenduristî ku derketibû ji bo vîrusê korona me li dar nexist. Vê salê yanî hinekî rewş çêtir bû ji sala derbas bû me li dar xist. Yanî hedefa me ji vê pêşengehê Yek jî ku em piştgiriyê bidin berhemê xwe yê hundirî, rihê munafesê were xuliqkirin ew munafesa ku pêşketinê bi xwe re bîne û civak jê sûd bigire. Her wiha têkiliyê di navbera ticara de û senaîna de were xurtkirin ji ber gelek ticarê me her û her bala wan li ser tiştê derve werînin hundir û eynî tişt li vê dekê tê çêkirin. Me xwest ev têkilî jî di navbera wan were xurtkirin. Her wiha yanî pêşengeha me ser sê roja wê berdewam bike. Di van sê roja de jî yanî ew sinaî xwe bi xwe li hevdu rûdinên danistendinê wan feydê ji tecrûbeyê hevdu digirin. Yanî hedefa me ji vê ew bû hevdu nas bikin û feydê ji hevdu bigirin. Başqe ji xwe îro roja me yê dawî ye jî. Piştî saetekê ji xwe em ê rûniştinekê yanî Dîtinekê em û xwedî kesê ku beşdarî vê pêşengehê bûne dan û stendinê me bi hevdu re bikin ka ev pêşengeh çawa derbas bû û ji bo pêşerojê ji bo sinaîya me li pêş keve çi dikeve ser milê desteya aborî û çi dikeve ser milê sinaîna de li ser vî esasî wê rûniştinek were lidarxistin û başqeyî wê jî di saetê dawî de jî ke yenî xelat hene wê werin belakirin li ser vê pêşengehê. Ji xwe me tensîq bi Xurfayê Sînaî re jî hatibû kirin û Xurfa Tîcarî ji ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî hat kirin. Ji bo ku me got yanî têkiliyê di navbera ticara û sinaîna de were xurtkirin yanî rastî gelekî ticara serdan kirin û hevdîtin gelekî çêbûn. Kêfxweşiya xwe wan jî anî ser ziman û gelek tişt digotin yanî me nizanîbû ku di Rojava de ev tiştî han tê çêkirin û her wiha yanî saziyê me ê Rêveberiya Xweser Û îqbalekî gelekî xurt jî ji milê yanî medeniya milê sivîla de jî îqbalekî pir xurt heye. Yanî ji bo tevlîbûna jin me wek cenahekî xas yanî beşekî taybet me neda jinê lê belê yanî jinê mora xwe li vê pêşengehê xist. Aboriya xwe ser aboriya Kongra Star Bi çar beşî xwe tevlî vê pêşengehê bû. Beşê wan ê mobîlya bû, ê şîraniyê bû, beşê wan ê konserwa bû û beşê wan ê çêkirina cila bû. Her wiha gelek jinê din jî hebûn bi karê xwe yê desta yanî rastî jî morekî xweşik yanî rewşekî xweşik dabûn pêşengehê. Navê min Nisrîn Hecî Mihemed e, ez ji Hesekê me. Destpêka nû em kar dikin di werşa lavîn de. Em saet heşt tên heta pênc. Em gelkî kêfxweş in karê xwe bi hevalê xwe re. Em karê xwe gelkî xweş dimeşînin. Ji me re qumaş tê ji Qamişlo. Hevalê me heye diqusîne. Em didin hevalê me. Hevalê me nî jin. Ew jî didirûn. Piştî didirûn em divin îmbîlacê paqij dikin. Piştî wê Em erawî vedikin, em pişkoka wan lê dixin, dûr em diçînin ser kewiyê. Em saet 10 tên vir me'redê heta di do. Hevalê me gelek tên dimeyzînin me'redê, gelkî kêfxweş in. Ke ev cilê me nî werşa lavîn dibînin gelkî kêfxweşayî tên, dibe gelkî dirûtina we xweş e. Nû we dirûtinin bi destê xwe, em dê wela hevalê me nî jin dirûtinin. Em saet di do dirin, em pênc tên heta neh. Rewşen Îbrahîm endama kompanyaya ya Şemal ji xwe îro carê yekemîn roja roja siyemîn ê roja talî ye. Em tevlî vê pêşengehê bûne. Em wekî kompanya Şemal carê yekemîn em tevlî pêşengehê dibin. Ji xwe wekî kar û xebatê min yê kompanya Şemal rêxistinkirina konferans û pêşengeha ye. Yanî belkî kompanyek yekemîn li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê em vî karê didin ser milê xwe. Her wekî din beşê dîzayn wê çapkirinê jî li ba me heye. Wekî din tîmên pispor yên belavkirina rojname, pirtûk, kovar jî hene. Wekî roja siyemîn em dibînin kar li vê dekê çawa tê meşandin rastî cihekî pîroz e. Kêfxweşî ye hem em dibînin hin cihê din jî wek hevalê jin tevlî bûne ev jî cihê cihekî moralê ye. Yanî em hemû jî dizanin berê jin nikare bi tevlî pêşengehekî wilo bibe. Yanî dîsa ez bînim ser ziman cihekî pîroz e. Wekî din yanî tevlîbûn baş e ne wek roja yekemîn. Roja yekemîn gelek jî tevlîbûn her wekî rojê din jî baştir dibe. Ji xwe îro roja talî ye hem wek nîqaşkirin jî wê niha çêbibe. Yanî kam nebe nîqaşkirina va ticara çawa ye. Ez bînim ser ziman jî lê vê dikê gelek ticar tevlî bûne. Hem çapxane ne hem cihên yê xwarinê ne hem yanî cihê çêkirina ya seramîka wana ne. Navê me Şêrîn e ji tebê me şixil Şêrîn teban şixulê me yê şixulê karê destayî ye û xas bi jina. Yanî karê me giş jin ber dişixulin û em ser cil dişixulin ser caw ser yanî gelekî minewa şixulê me jî û ev 13 sal em dişixulin û em inşallah em ji dû me erdê wilo em dibin qey inşallah wê pêş pêşkeve bêtir karê me û xelk bêtir bibînin. Em dora 120 jinî di vî karî dikin. Û ev 12 13 sal teban em bi vî karî dişixulin. Û ev maret jî muşareka gelkî xweş e. Mere ji xwe re dibîne jî bê karê dora mere jî çawa ye û karê mere jî pêş dikeve û dibe dîaya ji mere jî. Navê min Mûna Yûnis Şêxmûs Îdara Mamela Roj ya Plastîk. Em îro hatine vê dekê em em muntecatê xwe erd bikin em yanî em pêş ticara kin û em karin vî tiştî çêkin. Berî wê bi me tensîqa xwe bi Xurfa Sînaa û Tîcara kiri nû em karibin li vê maredê hazir bibin ji bona nû em pêş miletê xwe kin nû em karin her tiştî cem xwe çêkin. Zaten em vê xwe çêk dikin em pêş tîcara kin em pêş her kesî kin nû ji bedêla herin ji derve bînin karin ji vir bibin. Tiştê em çê dikin li vir hazir in giştik em elbê munezefata çê dikin ê avê ne ê satilê mast in yê zeytê ne. Yê lodelîn û klorin yanî elbê munezefata bi şekil am in. Zaten di vê maredê de me îstîfade pir kir yanî wek em bêjin nû em arifîn ser ticara me tensîq bi wan kir yanî îro diro em karin bêjin me zaten me îstîfadek pir baş kir me dizibûn şandin Amûdê me yanî tensîqek baş bi wan re bû me bîdae da wan me yanî em wan me bi hev re kar kir yanî bi vê maredê em zaten pir kêfxweş bûn.